Welatiyek ji bajarê Qamişlo xwediyê park ango baxçeyê bi navê Kîkî îro zarokên şehîdan kir mêvanê xwe. Ji bo dilxweşî û keyfxweşiya zarokên şehîdan deriyê lîstokgeha xwe ango baxçeyê xwe li zarokên şehîdan vekir. Di heman demê de xwediyê baxçe Nîhat Neman Xelef dibêje, Keyfxweşiya zarokên şehîdan ji bo min ser her tiştî re ye. Weyla. Hatine ez xwediyê Kîkî Park im. Min dawe ji zarokê şehîda min daye û teban zarokê şehîda zarokê me heman e û gerek em heme bi wav rabin. Ez bim wele xêrî min bin. Erê dawa min besît e û tişkî hindik e bes ev kêfa min xist dilê wa de ji min re malê dinyayê ye. Armanca te çi bû ji vê daweyê yanî? Min dixwest ku kêfxweş bibin. Ji war e û em dawa ji ê gelek ê muaqî ne ê çî ke ez her sal dawa ji va însanê ku kêmanî bi war heyî kêmanî û xastan zarê şehîda ê wana ji zû di min dixwest ez vê çikê ji wana re çêkim. Zarê şehîda ji min re bi qîmet in gelekî. Hêviya min ku her însan bi wav rabe. Tiştê ku jê bê tişkî înşallah tişkî besît be jî nû bihesibîne zarokê va şehîda zarokê wî nane. Va şehîda ti kêmanî bi aliyê me nanîne û gerek em jî ti kêmanî bi aliyê wan neynin. Di Meclisê Malbatê Şehîda bajarê Qamişlo de me. Weke ku em bînin grûp grûpeke zarokê şehîda rexê komînê Xerbî û me kir weke îro û çarşemeke dî weke îro em zarokê şehîda komîna aliyê şerqî em wana tînin vê mezre'ê û ji bo kêfa zarokê me were yanî rihlak terfîhî xweş e û em gelekî em kêfa me hat.